Hindava pira mezin ax seyrayanî li gel dibezin. Di deh rojên dawiyê yên meha êk de, Zaxo û Zaxoyan sê hunermendên naskirî Eyaz û Erdewan û Ebdulwahid ji dest dane û bi ji destdana wan jî valahiyeka berçav di hunerê deverê de çêkiriye û tijîkirina wê valahiyê ne bi sanahî ye. Ku bîne medrese bo çendîn cîlên gencên yanî li paş wan li paş paş xwe ve hêlayne ku ser wê rêbazê yan li ser wê wî dengî li wê qutabxanê ku evroke dibînîn çendîn hunermendên gencê heta evroke jî ku hene li dî wê rêbazê ne. Qutabxana Erdewanî û Eyazî û Ebdulwahidî. Emrê me borî bi teşqele ax dît nariya. Ev her sê kesê tenê bi rastî qinya xwe yê li dîroka hunerê kurdiyê dayîn. Meha yek ji bo hunermendên deverê bûye bela. Ji bilî mirinê çendîn hunermend di vê mehê de nexweş ketine. Hunermendên me yê Zaxo bi rastî ji vê heyvê ditirsin. Meha êk hunermendê Zaxo Hemîd Kemnet înzarê. Û her wext evîn. Eyaz Zaxoyî li roja 21 meha yeka sala 1986 li nexweşxaneyeka bajarê Mosilê jiyana xwe ji dest daye. Axîrayê min goyê êvarê roj çê nemaya diê. Ebdulwahid Zaxoyî jî li 26 meha yekê sala 2000ê di bûyereka kuştinê de jiyana xwe ji dest da. Min dinêrin ev çi hat serê min. Hunermend Erdewan Zaxoyî jî li roja 29 meha yek sala 1986ê li Bexda bê serûşîn bû. Ez ê bilingaz û eqsirê destezirê. Heta nûke jî birîna hejêkerên dengên wan hunermendan bi temamî sax nebûye. Hunerdost dibêjin di demê borî de çendîn hunermendan kanîka hunerê deverê vekolaye. Lê her sê hunermendan rolekê berçav di zelalkirina hunerê deverê de heye û heta niha berhemê hunerê wan di nava hunermenda de reng vedidit. Lê meha êk dilovanî bi wan nebir. Farûq Omer, NRT, Zaxo.